Ka ew peyala sibehê ji destê hogîra sibehê. Dema berbang mijûl bû biristina helbesta sibehê. Du dil li ser masaya civînê, li ber pencereya tîrmehê, govenda çivîkan, awazên bêdengiya kêlîkan. Ji bîr nakim tenavê xwe nivîsand li ser dîwarê rehê. Meşa min li pey sawîrê te bû, sawîrê te li pey dînbûna min bû. Bi jêr zemîna çavên xwe ji hawîr te ez dor pêçkirim. Sorsosina li banê kelehê, roj hingivê kenê te ye. Roj hingivê kenê te ye, evînê ji dest nadim bi çi jînê, ji dest nadim bi çi jînê. Ji fincana hevdîtina yekem ve bîranînên zindî dibêjin. Dûr nekeve, dûr nekeve, dawî roj li ser lêvên hezkirina me nehatiye nivîsîne, nehatiye nivîsîne.